Rojan baş xwendekarên hêja ji xwe îro em dîse berdewam in diwaneyê xwe yê wêje de. Îro bi taybetî em ê li ser hinek hin wêjevanên cîhanî biaxivin. Ji xwe ew ji yek ji wan jî wêjevanê Farsî Seዕdî Şîrazî tê naskirin. Ji xwe em bêjin Şîrazî di helbestê wêjevanê me wek Melayê Cezîrî jî de derbas bûne. Dema ku Melayê Cezîrî dibêje ger tu Lûyê Mensûr ji nizmê dixwazî werbixwîn şehrê mele tev Şîrazî çi hacet? Ji xwe dibir de behsa em bêjin malbata Şîrazî dike an jî behsa van wêjevanê Şîrazê dike. Ji ber ku Seዕdî Şîrazî û Hafizê Şîrazî jî her du jî wek dibêje bi bajarê Şîrazê tê naskirin wêjevanên bi navbûdengên. Em ê bi taybetî îro li ser Seዕdiyê Şîrazî biaxivin. Gelo Seዕdiyê Şîrazî kî ye? Çawa dayîk bûye, çi berhemî hene, çi xebat di derbarê wêjeyê kiriye, çawa bûye wek wêjevanek rojhilata navbîn an jî çawa navbûdengî û hizrêvî jî bela bûye. Kan bi hev re binerin bê Seዕdî Şîrazî kî ye? Ji xwe Seዕdî Şîrazî di sala 1210 de li Şîraza Îranê çêbûye, ji dayîk bûye. Ji xwe bajarê Şîrazê wekî roja îro jî bi navbûdeng e. Hem ji aliyê hûnandinê ve û hem ji aliyê pexşanê ve jî pir jêhatî bû. Yanî di wê demayî de em bêjin pexşan dinivîsan, yanî tiştekî pêşketî ye. Wekî din jî em bêjin zimanê Farsî jî bêjin wek zimanê wêjeyê wê demê pir xurt bû. Ji ber wê jî wêjevanê wana ê wê demê pir jêhatî bûn. Em karin tişkî din jî bêjin ji ber ku zimanê Kurdî û zimanê Farsî em bêjin cêwiyê hev in an jî her du jî zimanê arî ne. Ji ber wê jî heger em bişopînin nêzîkatî gelekî di navbera zimanê Kurdî û zimanê Farsî de heye. Yani heger em mînak bînin, em hejmarê me hejmar ji yekî heya em bêjin dawiyayê dibijmêre, hejmarê me û Farsî yek in. Rojên hefteyên yek in, em bêjin gelek têgehên ku em kar tînin yek in. Yani nêzîkatî gelek di navbera zimanê Farsî û zimanê Kurdî de heye. Yani em karin bi kurtasî jî bêjin ku ev her du ziman cêwiyê hev in. Ji ber vê jî di peyvê rojane de û di peyvê em bêjin ku rojane mirov diaxive em gelek peyvê Kurdî û Farsî wek hevdû aynî wate ne, aynî peyv in. Ji ber vê jî em karin rista wêjevana jî diyar bikin. Meselen mînak dibir di rista Ehmedê Xanî bi zimanê Kurdî çi bû? Ji xwe rista Seዕdiyê Şîrazî jî ew bû. Yani zanebûna pêşketina her du ka jî ew ast bû. Ji ber vê jî rista Şîrazî di zimanê Farsî de wisa bû û pêşketî bû. Xwendina xwe ya seretayî ji xwe qedandiye, çûye dibistana fermî li Bexdadê. Ji xwe li Bexdadê jî dixwîne li gelek deveran jî digere Seዕdê Şîrazî. Em bêjin piştî ku li Bexdadê perwerdeya xwe temam kiriye, ji xwe li gelek deverên cîhanê jî geriyane. Çûyî Anatolya û çûyî Misrê û Sûriyê jî û çûyî paytexta Hindistanê Delhî, an jî New Delhî û çûyî Azerbaycanê jî û piştre li Nînewayê bûye şêwermend. Yani bûye şêwermendê bega. Li wê de bek hebûn. Ji xwe Nînewa bajarek li Iraqê ye. Ew bajar em bêjin berê li wê de Seዕdî Şîrazî bûbû şêwermend li cem bek û axê wê derê.
ji ber vê yekê jî li gelek bi gelek zanyara rûniştiye ji ber ku em bêjin Iraq an jî Bexdad wek bêjin paytexta zanistê bû ji ber wê jî gelek zanyar di wir de çûn û dihatin. Saedî Şîrazî jî yek ji wan bû got gelek zanyar didîtin û bajê re nîqaş dikirin. Lê di vir de piştî demekê xwe vedikişîne û dikeve xilwetê de. Yanî em bêjin xwe ji vî erkî vedikişîne û dixwaze têkev xilwetê de got bêtir bihezire û bêtir xwe li pêş bike. Ji xwe em bêjin hinek mîna çawa dipejirînin, ji xwe dibêjin ku ew peyrew an jî mirîdê Ebdulqadirê Gîlanî ye. Ji xwe Ebdulqadirê Gîlanî ew jî em bêjin rêbazekî olî ye dihat naskirin ku ew jî wek qutbekî di nav çar qutbên got di nav baweriya Îslamê de têne naskirin. Ew qutb jê Merok karibêje İbrahîm Desuqî yek e, Ehmed Rîfaî û Ebdulqadir Gîlanî. Ji xwe li vê de Ebdulqadir Gîlanî pir binavûdeng e. Ji xwe Ebdulqadir Gîlanî wek zanyarekî olî jî dihat naskirin li Iraqê jî û hem li derdora em bêjin di nav kesên misilman de dihat naskirin got baweriya wîna pir xurt bû û xelkê ew wek weliyekî jî didît. Ji xwe em dibêjin piştî ku ev erkê hanî nepejiran dikeve xelwê de û dest bi nîvsandinê dike û berhemên xwe ku dibêje berheman çê dike. Em bêjin û pir berhemên balkêş jî nivîsandine got şîret, got helbest, got gelek nivîsên binavûdeng û balkêş got em bêjin mirovan sûz jê girtiye. Ji xwe em bêjin pirtûkek wî heye navêna Gulîstan e an jî Bustan jî heye û berhemên bi zimanên cuda jî hatine wergerandin. Yani em bêjin Saedî Şîrazî berhemî nûna zimanê Farsî wergeriye gelek zimana. Ji ber wê jî dema ku em dibêjin wêcevanekî rojhilata navîn an jî cîhanî ye. Ji xwe ev jî li ber çava diyar e. Saedî Şîrazî ji xwe sala 1401 de li Îranê an jî li bajarê xwe li Şîrazê jiyana xwe ji dest daye û li wê derê jî hatiye veşartin ka em hevdûrê li berhemê Şîrazî binerin. Ji xwe berhema destpêkê navêna Gulîstana Saedî ye. Berhema dwa jî Nesîhetül Mulûk e. Berhema sêsya jî bêjin el-Aql wel-Eşq yani ev jî tê naskirin el-Aql wel-Eşq û teqrîrî dîbace ew jî tê naskirin pirtûkek binavûdeng e û Bistan jî heye. Saedî Şîrazî tenê weke wêcevanekî Farsî tê naskirin ji ber ku têkiliyên wî bi gelên mîna Tirkmen û Kurd û Ereb û her wekî din têkiliya wîna bi rojhilata navîn re hebû yanî digeriya dixebitî. Yani dema em dibêjin ku Saedî Şîrazî wêcevanekî em bêjin cîhanî ye an jî rojhilata navîn e. Rastî tiştekî ji wî re berfirehtir jî heye yanî dikarin bêjin. Ji ber ku di rojhilata navîn de dema ku wêcevan em bêjin berhemî na derveyî welatî ê derdikevin û bi gelek zimana tê wergerandin, em bêjin sînorê welatî derbas dike û netewên derdorê wî nas dikin. Di vir de mirov karibêje ku Saedî Şîrazî bûye wêcevanekî cîhanî. Ji xwe em bêjin weke wêcevanekî rojhilata navîn jî me pênase kir. Ji xwe helbestên wîna di derbarê olê de û di derbarê em bêjin baweriyê de jî gelek hene û gelek şîret jî hene diket quncikan an jî perestgehan an jî diket
خلوتان دخست بو بهزره وقالك شيرتا بكي شخويا قالك بيجن ويجباني الدردوري جي بيباندور ببون ام بهفدور نهال هلبستكي وينا گهدار بکن شخوا اب هلبست هاتی ورگراندن به زمان کرمانجی آنجی زمان کردی دبیجی چه دبیجی دناوا دون یاران ده وصان با آخوه گربه بن دوست تو شرمزار نبه شر دنابرا دو کسان ده مینا آگره فساد بخترش دارکیشه دمی هر دو آلی به هف شابن او دنابری ده بخترش و شرمزاره دنابرا دو کسان ده آگر هل کرن دبیجه نتشتکی راسته یعنی دبید نابرا دو کسان ده آگر هل نکن او بلند نکن تشتکی نباشه خودنیو ده شوطان دنه با خافتنا دوستان را آرام به داکو دجمن خوینخوار گهداری تنکه تشتا تو لبر دیواری دبیجی شیار به داکو لپیش دیواری گهدار نبه شخوا اب هلبست هاتی ورگراندن مکوت به زمان کرمانجی آنجی کردی که ام بدو هلبست ایده بنرن به پرسن رخاندن ایده چه هاتنه دورد پرسایکیش خود بیجه دبی گلو سعدی شیرازی درستنا هلبست داده چاوا بو شخود پرسا دسپیک ایده مگوت درستنا هلبست داده پر شهرزا بو لی مگوت آستاوینی درستنا هلبست داده چاوا بو رستا احمد خانی جی او آستبو آنجی او پیش کتن بو وکی دیجی دبیوان مالکین لیجیر رابه بکه شخواه ده هلبست ده شیرت هاتنه دبی دناو دونه یاران ده وصان با آخبه یعنی دناو دو دجمنان ده آنجی دونه یاران ده آنجی دکسا تم قنجیه تشتی باش با آخب دبی گربه بن دوست تو شرمزار نبه یعنی دبیجه که او هر دو کسی نیار ببن دوست تو عاجز نبه تو شرمزار نبه یعنی تشتکی باشه یعنی کارکی باش بک دبی شرد نابرا دو کسان ده مین آگره یعنی دما گوشر تیل دار خستن شو آگره دکبه نابرا واده آگر دکبه هولی ده فضاد بخترش جی داری کشه یعنی داری کش کسی گو لشرد نرود خوازی گو او آگر بهتر ببه و بهتر پیکه yani şer beter bebe şu advır çit dibêje gerek newlo be yani gerek de xêriyeten bixwaze anjî vê fesadiyê û vê bexterişiyê nepejirîne. Dibe her dema her du alî bi hev şabin ew di navberê de bextereş û şermezar e. Yani dema ew kesên got dijminê hevin an jî neyarên hevin dibe dema gotên û li hev tên bi hevdû şa dibin کسی گو نیار او کسی گوشدر ولواد نرو فسادیه دیگه بخترش و شرمزار دبه و ایجه یا جیهانی لیکولین بکه افجی بشیه هنه گلو جعالیه پیناسیه و مروف چلو کاره ویجه یا جیهانی دست نشان بکه آنجی ویجه یا بیجن جهره مکه گو مرو بکه جیهانی شخد ورده اگر ام بحثا و جوانان بکن بیچاوا بونی جیهانی هلبت مروف دکاره میناک نابینه دما گو سینوری بیجن توا خو درباز دکه و دما بگلک زماناتی ورگراندن و دما گو گلک نتویندن آنجی گلک ولاتیندن بیجن وان وی و جوانی ناس بکو لسر برهمینا بیجن بخبتن و لیکولین بکن شخوا بیجن دناوا گلی کرد جبرگو مگوت مجارین سیاسی نه مجارین لشکری نه گو گلی کرد درفت ندید یعنی هگرم بیجن فارابی آن اب کسین گلوزانه نابی وال دنیای بلا بوی او جی هلبت سدمین
کو وەک سەردەست دەهاتن دیتن وەک وڵات هەبوو دەولەت هەبوو ji ber wê jî ev kesî hanêwilo bûn ji ber ku me got ke rista Ehmedê Xanê çilo bû a Saedê Şîrazî çilo bû Ehmedê Xanî jî eyn ew e ji ber vê jî pênaseyekî Kurd merokare wilo lê bike a dî jî dibêje di bin bandora kîjan wêjevanî de derketiye yanî me got ji xwe her demek dema ku demek tê wêjevanek ji êde bandor dibe yekemîn wêjevanê gotiye wêjeya cîhanî derketiye ji xwe ew jî me di waneya berî bêhna digot ji xwe wêjevanê Almanî Kant dibêje ku ji sala dawî dibêje wêjeyek heyî navbêhna jî wêjeya cîhanî ye ji xwe divir de em digihên dawiya waneya xwe ku em bi taybetî li ser Saedê Şîrazî axivîn ku ew jî wêjevanek Farsî ye heya waneyek din hûn bimînin xêr û xweşiyê de.